Niha jî bi awayekî rasterast em berê xwe bidin bajarê Qamişlo, bi taybet jî navenda Partiya Yekîtiya Demokratîk û bi taybet jî merasîma sersaxiyê ya ku ji bo siyasetmedarê Kurd Şehîd Salih Muslim tê lidarxistin li wê derê nûçegihana me Sara Hesen. Sara dema te baş be eger tu karibî atmosfêra li navendê ji me re ragihîne her wekî kî serdana navendê kir, axaftin hatin kirin an na, bi giştî yenî ti rewşa merasîma sersaxiyê ji me re ragihîne. Belê dem baş jîn û rastî jî sersaxî ji tevahî gelê Kurd re, sersaxî bi taybet ji bo malbatên Şehîd Salih Muslim re em sersaxî ji wan re dixwazin. Wekî rojên îro, wekî rojên giran, rojên ku rastî jî xemgînî di dilê her kesî de ye, bi barkirina Bi şehadeta Şehîd Salih Muslim gelekî bar giran bû lê beramberî wê jî ê ku soz dabû pêra kar û xebat û tekoşînekî bê hempa dabû meşandin, soz dabû ku riya wî bişopînin. Bi vê yekê îro jî konê sersaxî li bajarê Qamişlo bi taybet em bêjin îro li tê derxistine ji serê sibeha de dest pê kiriye him em bêjin axaftina ser Navê Hevseroka PYD'ê Perwîn Yusuf hat kirin, hem jî li ser navê TEV-DEM'ê Remziya hat kirin û hem jî li ser navê Kongra Star jî axaftin hate kirin Gulistan Gulo hem jî em bêjin axaftin gelek axaftinên ku xebat xebatên siyasî dikin ku rêhevalê wî bûn hem Eyşe Hiso jî axaftin hat kirin yanî em bêjin gelek kesên ku axaftin kirin soz dane ku riya wî bişopînin, ge bibin layiqê xwedî ked û nirxê wî derkevin. Em dikarin di derbarê vê de ji bo xwedî derketina nirxê wî, ji bo ku rastî jî layiqê wî layiqê keda wî be em niha mêvanek me re amade ye, ew jî Valentina Ebdo, ew jî bi xwe hevseroka Mekteba Rêxistinî ye. Destpêkê kerem ke bera serê we û serê Gelê Kurd sax be. Hûn wekî xebatkarên PYD'ê hûn pê re mane, we pê re jiyan kiriye, we pê re kar kiriye. Hûn ji bo oxirkirina wî çawa xwedî lê derkevin? Destpêkê dem baş ji bo we û ji bo tevahî temaşevanên me yê hêja. Bi rastî îro em wekû gelê Kurd û hevalên Şehîd Salih Muslêm Bavê Welat em gelekî xemgîn in. Ev sê roj in. Bi şehadetê şehîd Salih Muslêm hemî gelê Kurd û hevalên wî û malbetê wî xemgîn in ji ber ku şehadetê wî xesaretekî gelekî mezin bî ji bo me hemiya ji ber ku şehîd Salih Muslêm ji destpêka salên nodî de tevlî tevgerên siyasî bî û di salên dirêj Tekoşîna xwe û berxwedaniya xwe ji bona siyaseta demokratîk û ji bona birêxistinkirina gel û ji bo edaletê û wekheviyê berxwedanîkî di salên dirêj gelekî mezin da meşandin û ji bona wê jî bi rastî şehadetê wî xesaretekî ji bo gelê Kurd û hevalên wî û malbetê wî ji bo me hemiya xesaretekî mezin bî. Ji ber ku wekû hûn dizanin bavê welat ji bona me hemiya wekû bavikî bû, wekû mamosteyekî bû. Û bi sekna xwe, bi fikrê xwe, bi tekoşîna xwe tesîr li ser hemî kesên derdorê xwe dikir û ew jî bi rêxistin dikirin û tevlî tevlî tekoşînê azadiyê û wekheviyê û berxwedaniyê dikirin. Li ser wê esasê em dibin bila serî malbetê û serî gelê Kurd û hevalên wî carekî din bila sax be û wek hûn dibînin ev sê roj in Ji roja ku di Me'berê Sêmalka hatiye pêşwazîkirinekî gelekî mezin ji wê re hat çêkirin û piştî wî merasîm li Mel'ebê 12 Azarê hew jî hat çêkirin û îro jî li bajarê Qamişlo li vir konê sersaxiyê hat dînandin û hemî partî, tevger û rêxistin û kesayetên rewşenbîr û milet jî yanî û malbetên şehîda hatin sersaxiyê didin meşandin. Ji bona wê em spasiyê her kesî ku beşdarî konê sersaxiyê bûye û sersaxî ji hevalên wî û ji malbetê wî re xwestine. Bi rastî jî wekû em dibin em çiqa biaxivin ji bona şehîd. Salih Muslim em nikanin mafê wî bidinê ji ber ku bi rastî salên gelekî dirêj hemî kedê xwe hemî wextê xwe malbetê xwe feda kir ji bona ev tekoşîn were meşandin û bigihînê hedef û armancê xwe û her wiha ji bona doza kurdî gelekî tekoşîn û xebat da meşandin di milî siyasî de di milî diplomasî de û di hemî mehafila de û di hemî hîwaratên ku dihatin çêkirin di nav dewletî de her tim ji bona mafê gelê Kurd û çareserkirina doza Kurd tekoşînekî mezin dida meşandin û li kêlek wê jî di nav dewletên Ereba de û ji bo Sûriyekî demokratîk were avakirin dîsa jî tekoşînekî gelekî mezin da meşandin. Ez dixwazim wê jî bijim niha hûn wekî rê hevalê wî bi taybet wekî xebatkar ku we bi hev re kar kirê hûn sozekê çawa din ji bo xwedî derketina xebatê wî? Ji bona wî bi rastî em em hemî jî em sozê xwe carekî din bi şehîdê xwe re nû dikin wekû çawa her şehîdekê em oxir dikin em sozê xwe vê re nû dikin carekî din bi şehîd Salih Muslim re em sozê xwe dubare dikin em ê li ser xetê wan bimeşin. Hetanî em xeyalê wan pêk bînin. Xeyalê avakirina civakekî demokratîk, avakirina siyasetekî demokratîk ji bona hemî kesên di Sûriyê de jiyan dike bi hev re bi aramîkî jiyan bike, di Sûriyekî demokratîk de jiyan bike. Carekî din em dibin, em sozê xwe nû dikin ji bona hemî şehîdên Tevgerê Azadiyê û em ê li ser xetê wan bimeşin. Bira serê we û serê tevahî xebatkarên PYD'ê jî sax be. Serê we jî sax be û em spasiyê we dikin. Spas bi vî awayî ji bo xwedîderketina nirxê wî, ji bo xwedîderketina kedê wî her kes soz dide û her kes jî bi wê yekî dibêje rast e xesaretek bû lê ji ji bo wan serbilindiyeke ku pê re jiyan kiribû, xebat pê re meşandibû. Bi vî awayî me rû dikare bêje konê sersaxiyê heta niha heta danê îvarê jî berdewam e. Belê. Belê nûçegana me Sara Hesen gelek spas ji bo beşdarbûna we. Malî ava.